Û em her tim tîne ziman rejîma qayûmê rejîma talanê ye. Esasê xwe de gel civakê datîne teniştekî yanî ji bo rêvebiriya navendê, ji bo desthilatdariyê, ji bo îqtidarê dixebite. Bi hatina serokkomar yani tenê serokkomar bûye her neyse belkî hatin çûyîna wî teref belediyê de wek mêvanekî dikaribûn pêşwazî bikirana, dikaribûn yani gorî qanûnê dikarin her tu yanî bi her cureyê îhtiyaciya wî pêk bianiyana. Ama ev va erê hem serokkomar e, serokkomariyê nebû. Xebata wê derê ya siyasî partiyê bû, ya AKP'ê bû. Ê serokkomar bi sifatê serokkomariyê hat ema xebatê partiyê kir. Na gorî qanûnê wan ê ku li beriyetê de ne nikarin yanî rêvebiriya herêmî an jî şaredarî nikare yanî îhtiyaciya siyasî partîkî an jî organîzasyona siyasî partîkî fînanse bike. Gorî qanûnê nikare. Vana ev kiriye. Lê anîne eslê xwe de anîne ku mesela madek esa bi kar anîn gorî wê madeyê belediye an jî rêvebiriya herêmî bo ku îhalekî gorî wê madê pêk bîne gerek afatek çêbe, felaketek çêbe. Ku ew felaket çênebe tu nikarî wê madê bi kar bînî. Wana aniye ew made bi kar aniye. Eslinde yanî mêriv dikare vî ya jî bêje. Belkî niyeta wan wisa nebe ama tiştê kirine encama xwe de ew ê derdixe ortê. Hatina Erdogan, hatina Serokkomar Wanê wek felaketekî dîtine. Ew madda felaketê bi kar anîne. Dewsa mêvanê wî be, dewsa ew kesê ku beşdarî mitînga wî bûne, giş dikarin belediyê re niha dozê vekin. Heqaret e yanî. Dehê mehê de, dehê mehê de îhalê çêdikin. Gorî wê qanûnê ena sê teklîfa gere bigirin, bigirin. Wana sisê negirtine, du du girtine. Vira de jî qanûn hatiye binpêkirin. Yek jî ew gorî wê qanûnê ku vî karî bikin jî gerek ku 5 roja mafê îtirazê hebe. Yanî tu nikarî hema rojekî şûnda wê pazarlixê xelas bikî. Belkî fîrma kedinê îtiraz kir. Heqê îtirazê heye, heqê gel jî heye belkî. 5 roja ew jî bi kar neanîne. Dehê mehê de îhalê dikin, dehê mehê de sözleşma xwe çêdikin, 11 mehê de jî wê îhtiyaciyê pêk tînin. Yanî serokkomar li vir e. Ku mêriv vana lê dinihêre xebatê partîke siyasî li ser belediyê re nayê fînanse kirin. Ew 2 milyon nîvî, 2 milyon, 2 milyon û 400,000 yanî 399,000 tiştek dibêjin ya 2 milyon 400,000 bêjin eva tenê minîbîs hatine girtin. Yanî bo ku gel bîne mitîngê karekî belediyê ku hesa bike nîne. Yanî 1448 minîbîs di nava şevekî de ça dikarî eyer bikî? Hanî te îhale dehê mehê de girtiye, te sözleşma xwe çêkiriye, sibetirê mitîng e, 1448 minîbîsê te dikevine dewrê. Ketine dewrê, neketine dewrê ew jî em nizanin. Yanî ew perestandine bi rastî jî 1448 minîbîs dane xebatê, nedane xebatê em nizanin. Yanî ku mêrê wiha genel lê dinihêre, her tişt usulsizî hatiye kirinê. Her tişt dervayî qanûnê hatiye kirin. Qanûn ew genelgê ku di meriyetê de ne hemû hatine binpêkirin. Ji ber vê yekê mêriv dikare vê derheqê de tevî em ê bişopînin. Ez bawer dikim Sayiştay jî çunkî Sayiştay beriya vî mesela gorî ez dikarim he dayra sisiya dayra sisiya 364 hejmara wî qirarek girtiye. Di wî qirarî de dibêje kî gorî ku Wezareta Karê Hundir berê genelgek derxistiye. İşaretê wê genelgê dike, çerçevekî dide belediya. Dibe erê hûn dikarin serokkomar, endamê hikûmetê desthilatdariyê, serokê meclisê ku mêvanê we werin, hûn dikarin diyelim kî. Ew û refaqatçiyê wan û mêvanê wan a. Hûn wek mêvanê xwe hesab bikin, hûn dikarin ji budça belediyê ji wan re hene tişta yan îhtiyaciya wan a pêk bînin. Taşima ku dibêje, taşima ne ku ku tu mitîngekî ji wan re organîze bikî gel bi minîbîsa bînî boy mitîngê.